Şikestên vêdawiyên Daeş di berên şer karîgeriyên gelek li ser darayiya wê sazî û çekdarên wê çêkiriye û neçar bûne li pey jêderên nû yên darayiyê de bigerin. Yek ji jêderên darayiyên Daeş hewalekirina rasteraziya pereya û ewa din jî saxkirina kelûpelan e di bazaran de bi bihayekê erzantir. Dadgeha lêkolîna navindiya Iraqê eşkere kir. Piştî encamdana lêkolînê çend kesek hatine girtin ku peywendiya wan bi dosyeya darayiya Daeş hebûye. Piştî ku Daeş li havîna sala 2014 xelafeta xwe ragihand, bi awayekê serekî pişta xwe bi awayê merkeziyetê girê dabû di komekkirina çekdarên xwe. Ji ber wê demê xwediyê corek ji cêgiriya îdarî bû li ser rûberekê berfirehiyê zeviyê li Iraq û Sûriyê. Ew pereyên di salên 2014 û 15 de dikete destê Daeş ji hejmarek jêderên darayî û navxweyî bûn ku ji bo îsaziya dîwana darayî li Mosulê dihatin şandin û li wir jî bi ser wîlayatan de dihat dabeşkirin. Di niha de ku Daeş zorbeyan navçeyên dibin destê xwe li Iraqê ji dest daye, naçar bûye awayekê nû li ciha merkeziyetê bo komkirina çekdaran bigire ber. Ew jî pêdana corek ji serbexweyiya darayî bi bêyî vegeriyan bo navenda desthilatê. Bi gotina hejmarek ji dadwerên dadgeha lêkolîna navendî, ew çend kesên ku li Bexda hatine girtin etiraf bi wêkê kirine ku du awa bo gihandina komekên darayî li wî bajarî peyrew kiriye. Yek ji wan gihandina birapareyekê gelek ji aliyê hejmarek dewlemendên welatên cîhanê bo kompanyayên hewalekirina perey ku karê wan bo Daeş kiriye û pereyan bi rêya wan ve digihînin destê çekdar û endamên Daeş. Ji ber ku hinek ji pereyan gelek bûn û pêwîstî bi girtinebera rêw awayên yasayî hebûye heya ku digel yasayên Iraqê de bigunce. Bo çareserkirina vê arîşeyê jî kompanyayên hewalê ku pere wergirtine û ser bi Daeş bûn hinek zanyariyên şaş dayne desalatdaran. Wek wêyekê wan pereyan bo kirîna xanî yan kargeh yan otomobîlan şandibe. Gelek caran hebûye di mehekê de du caran pere bi rêya kompanyayên hewalê ve bo endamên Daeş hatîne şandin. Ew kesên ku hatîne girtin behs ji wêyekê jî kir ku awayê duem bo komkirina pereyan ji aliyê Daeş anîna kelûpelan bûye bo bazaran û saxkirina wan bûye bi bihayekê erzan. Hinek ji wan kelûpelan jî dibin navê berçavxistina taybet pêşkêşî kiryaran kirîne heya ku bi zûyî bên firotin û bibin bi pare. Daeş ev rêye di demekî da bikaraniye ku xwastiye bi repareyekê zêdetir bo endamên xwe bişîne. Dadgeha lêkolîna navendiya Iraqê amaje vêyekê jî daye geştine wê baweriyê hejmareke kompanyayan dest digel Daeş de hebûye û kar bo wan kiriye. Daxwa jî kiriye saziyeke taybet bi çavderîkirina jêderên darayiyên her grûp û saziyekê bê pêkanîn ku li Iraqê kar dikin û çalakiyên wan hene.